Ji bo nehîştina pirsgirêka avê li Kobanê, Rêveberiya Xweser xezaneyeke mezin ya avê li Kaşê Miştenûr çêdike. Desteya Rêveberiya Xweser ya Jîngeh û Şaredariyê li Kobanê dest bi avakirina xezaneya mezin ya ava vexwarinê kiriye li Kaşê Miştenûr dikare 1000 metre sê goşe avê embar bike. Hevserokê Desteya Avê li Kobanê Mesûd Bozê dibêje du qonaxên avakirina wê xezaneya mezin ya avê temam bûne. Taban karê ku niha dibe em bêjin merhela esas qediya kolandin û sebê erdiyê warê na qediyan merhela didiyan em bêjin ew jî lemesatê xwe dawî dane. Tedî dîwarê xwe niha ve li paş me dixewinê û tenfîzê xet kolandin 1960 mîtro teqrîben 1000 mîtro hat çêkirin. Xetê ku avê reîsî were vê derê ew caz bû lole bê xwe siwar bûn cî wê derê jî batinê xwe ew teqrîben digê merhelê sisiyan de wê derê. Vê derê merhelê didiyan e wê derê merhela sisiyan e. Merhelê sisiyan em bêjin terşê wê karê wê erê naye. Merhelê çaran îslam û teslîm e.